Xalid Begê Mîrê Heresa ez ji birayê xwe re bîji ewî ji gi boxçe gi heye ew boxçeyê xwe li jinga xwe ji gelek hevînê li hevîndar in. Her ca rojê diçine nêv boxçeyê xwe de ser hewza xwe birka xwe dirûnin heta îvara îvara têne mala xwe. Vê jingêjek kurê Xalid Begê Mîrê Hereşa kurek heye hevsalî bûye navê wî Ehmed e rêkiye medreseyê û ber xwendinê hema ew kur tenê heye ti zaro dê nînin. Wî ji bihara vê wextê salê ez pîndarekî wey vaz pîndarê heye seraserî birka wan e. Bîji teyrik û tiyar wextê hêlînê wan e hêlîna çêdike dibîji zerî legê. Di duwa êk jina êkiye mêrê êkê evîna êkê ne jiyan ke wa ji hêlîna xwe çêkir dest û pîkit hêlîna xwe de hêkir hêlîna xwe de ser bî kuş ser kurkîniya wê ferqê xwe deranî ewî û zilamê xwe têy de jiyana va ferqka kir û va zaroga kirin. Xalid Begê Mîrê Hereşa jê re bî mereq û wî jinga wî re bî kul û derd û keder. Çawa ev heywana he ev çîka he zarokê xwe xudan dikine. Sihara têne heta îvara direngiyê merxebê dikevin ser rê çine mate. Ev heywanê hejek rojê diçin çûlê, çûlê ji wa re heywana tîne, ji wa re kulya tîne, ji wa re tişta tînin ji bûyê jiyana wa wa zaroka xudan û mezin bike. Bije rojek rojê Xwedê ne. Siharê ev her du çûkên he çone navê wa zerîle ne. Çon çûlê nîrv hat ya nêr hat yê mêr nehat. Yê mê kulî milî anî dagê ser wa dara seg hove çohoke bî çirîwiriya wî girî û gazindê xwe kir. Bî îvarî hat. Mijgê avêtiye ser û guhê wî qijik biye, perîşan biye, kundûk biye, herişiye ser hevdû de çi jinga wî pilifiye. Dibîje vî heywanê he kete gelek nexweşîgê pir giran û mexdû û jinga wî ji ço dê ça zarokê xwe xweyî kê sê ça zarokê wî hene. Vî Begî re ji bî derd û kur û keder û mexdûriyet dikim mezin kel serê wî û jindiga wî Xalid Begê Mîrê Hereşa. Bi sihara zû têne heta îvara sêra vî heywanî dikine. Guhdariya vî heywanî dikin. Berê xwe dagê rojekê ço siharê ço zûga ço berê xwe dagê nîr vore êka ji xwe re anî bo xwe Peyda kî kirî şirîka xwe hevjîna xwe têy de kulî milî heywan û tişt û mişt û şi wa zaroga re tîne jiyana wa zaroga dike dibîje qedera heftîgê ço bîje eva hev jinka vîye he vê zerî le he ya hate ço siharê zû hat ne wextê hatinê zû hat evê rabî çi kir pane jinbawîye. Wê dev avête wa çîpka vir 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 hemî hêlînê de avête xar de. Hêlînê de rûnişt û kes ser hêlînê hêk kir. Bî nîr bû evê zilamê wê jî hat got kanî zarok got ez jî hatime zarok nîne zarovên heye li vê erda he mirîne. Hebi nebi wa însanên he zarokê me kuştîne. Got gelo nî ma çi heqê wa li zarokê me bî zarokê me bikuje, me çi zerer dane wa heta zarokê me bikuje. Gole min ji ji bo qehr û kedera te min lezê kir min karûbarê zaroka çêkir. Min hêk kir da em zaroka çêkî bikevî ser jiyana xwe. Ew qehra xwe tu ji bîr ve bikî. Ez hinê te ji wê xemgîniyê wê mexdûriyê derbêxe. Jinga te ji ço zarokê te ji ço. Min got ez ê hinê bim alîkara te. Ez ji birê xwe re bêjim dû dikim dirêj nakim serê hazir û guhdêra gêj nakim. Kilfetê Xalid Begê Mîrê Hereşa Subhanallah ji barê keremê Rabbî ji piya ve ji jor del erdê kin. Îro saxe ve 25 roje miriye. Evî rakê bire nexweşxanê keçê çi biye mala te xirabê çil hewale çil te qewimiye. Go Xalid Begê go belê. Go wellehî ez zane ez ê bimritin jingê bînî dê wel kurê min biketin. Go mala te nexavê ez ê çawa têkê tu nakê belgê ez berî te bimire. Go na ez ê bimirim. Û tê jingê bînî jinga te ji gêwel kurê me ketin. Ê Xalid Begê Mîrê Hereşa kete ber xemgîniya jina xwe, mexdûriya jina xwe, qehr û ked û keder û kul û derdê jina xwe. Got Hirmet got belê, got ez ti jina nayîne dilê te rehet bide. Dibîje rojekê rojê Xwedê ne li ser birkê rûniştîne vê jinga he li ber çavê xwe anî, evê zerî la he zarokê xwe firandin. Wextê firandin bî çirîwiriya wa zarokê xwe firandin. Bîra zarokê wê jinga dî hate bîrê û bîra kurê wê hate bîrê. Rebbul erdê ket malê Xwedê bi Xwedê Tealê mezin cih de rihê wê stand qelbî lî da ev jinga heme. Xalid Begê Mîrê Hereşa mexdûr bî, bî torbegê vale, kul û kederê wî kete ser dilê wî, ber jinga wî, xemgîniya evîn û evînjiyana wî. Got, Ey Xweda! Bila te ewr rihê min bida. Ma çira hevjîna min biçit ez bimînim kul û keder û qehr û derdê vê dinyayê de. Bira em ê vê dê bihêlê bêne ser mesela Xalid Begê Mîrê Hereşa bane Xalid Begê Mîrê Hereşa ne. Miletê wî nêv geriyan dê have dê wê ve. Gola me keçikî wa dîtî ne ji eşîran e, ne ji malbatan e, ne ji civatan e lê hema keçikê pir ciwan e li ber ketiye em ê biçî wê keçikê ji te re bixwazî bînîn. Vêca ev bab û kalê me gotiye gelê cara dayika min ed gotin, gotin malê xwe wextê hûn bar bikî herin ser kaniya, danin ser kaniya, Jinê bînî ji mal eslî ya nefekin spehî ya. Wextê tu jinê bînî ji malbat û ji eslî ya heyata xwe de kêmasî çênabe. Viyê hejî ev jinga anî ne ji civatan e, ne ji eşîran e, ne ji malbatan e. Hema mala xwe de zengîn bîye, hema malbateke tirahat ye. Jinik anî ê keçik beketiye û Xalid Begê ji sere bîye. Got Xalid Begê got ka biçûkê te zarokê te got min zarok biçûk tinîne. Em ê wê dê bihêlê bêne ser meselê kurê wî Ehmed Begê ji bîye dîplomata xwe ya eskerî standiye, bîye qomutanekî eskerî ye. Ev yê hejê di cîranê wî de ser hidûda têkiliyê wa têk çon û şerê wa çêbî nexweşî çêbîn ser hidûda. Xalid Begê Mîrê Hereşa dengê xwe li orduwa xwe kir, birincî li kurê xwe Ehmed Paşa kir ordu kêşa wê çite ser hidûdî, yan wê şerî bikit wan wê safî bikitin. Dibîje zemanê ji berê ji pîşiya wê jinga wî ya kevin de niviştîgî ya wî ya xêrê seferê heye. Alima jê re çêke dibîje tu kengê vê niviştiya xwe re bibî pîroz e, îşela tê bê bela biçî bê bela bî. Evî niviştiya he hîç çekmecê derê nexistiye. Ço nîvê rê û hate bîrê. Got ya Rebî ez çi bikim? Ez hine eskerêki çênabit. Ez xwe xwe biçe çênabit. Got Ehmed Paşa got bavo got wila hal û hewalê min ev e. Here çekmeca diya xwe veke. Ve miftewal cem min. Tu niviştiya min a seferê bîne. Ehmed Paşa ji pênc-şeş eskerê xwe qomutanê xwe li ger xwe rake hat derî de ji hespê xwe payar biye. Jingê got lawo tu kî tu çi kesî got ez Ehmed Paşa me kurê Xalid Begê Mîrê Hereşa me. Goy malga Xalid Begê biçe be kula hev mîratê ev kurê heyî got e neanîme ji kurê xwe re ez ez anîme ji xwe re. Dilê vê jingê xirab bî were kete vê belayê û vê nexweşiyê û vê xirabiyê. Ewî ji çomal de niviştî vekir. Çekmece vekir û niviştî anî li derî re de ke jingê jinba û paşve got lawê delal got belê. Got ez ê sozê danin ser xwe tu xêrê ji bejn û bala xwe û bavê xwe nebînî. Evî hat rê mexdûr bî niviştiya bavê xwe dagê kete di gîjayê de kete di mexdûretê ey bira bane bextê jinga je ne bexteke saxlem e kete vî bextê de. Welhasilê em dirêj nakîn serê hazir û guhdêra gîş nakîn. Çana vî ser hidûdê he bê şer û bê ceng hidûdê xwe rast kin û bê bela esker vegeriya ser urduya xwe bêtin. Bêje wextê Xalid Begê hat mal vê jingê çi kir û bêbextî gî lê kir bîje tasa mîra li erdê keşkest û neşkest bîdeng û li dinyayê ket. Xwe, serûçavê xwe hemî xîştilandiye, xwe bî marîz kiriye, serê xwe li dîwara daye, xwe gelek vepelixandiye, xwe kiriye di nava ciha de. Got Hurmet çi ye li te çi qewimiye? Got de Xwedê mala te bibe mîratê te Ehmed Paşa giheye, wila hatiye ez anîme vî halî. Xalid Begê got wila Xwedê da min. Lê wele Xwedê şima stan, bîje tasa mîra li erdê ket û şikest û nefke bî deng û li dinyayê ket. Welehî min xiyane li pîrega xwe kir, pîrega min got lê wele min ya wê nekir, ez ketime kêmatiya xeletiya de. Bakire kurê xwe Ehmed Paşa got bavo welehî ez zanim vira, ez zanim direwe lê ez çi bikim. Here xwe ji Urduyê dûr bike, xwe bajareke welatkê xwe dûr bigire û xwe jiyan bike. Ka Xwedê dawiya wê çi bîne. Ê birayê me Ehmed Paşa çi kir? Hespê rexşê beleş tewlê derê xist, birê xwe da oxirê pişta xwe da felekê şevê dike ta roja rojê dike şev. Ev însanê he li der û dinyayê ket. Dibîje di bajarê Gulexşayê heye navê hakimê bajarê Gulexşayê. Dibîje xelk melî şahê bajarê Gulexşayê dibîje gelek qonaxê dûrî de ço heta serde vî bajarê hebê. Go dewara esîl dibîje rehwankîhêl. Dewareke esîl e biçe di deriyê kê de bisekine Bije lazim e to misafiriya wê malê bikî. Çimkî ew naçe deriye xerîba de, deriye neviyana de, deriyê zaliman de, deriyê xiyanetçiya de. Dibîje evî di bajarê de xilaskê xilasiya bajêr xanîgê kite tinê ye, ne gelek xweş e, ne gelek kêm e. Lê kêlega xanî lîvê hemî berî berîstan e, deşt e. Milket rast e. Gola ev dewara heço derê vî xanî de teqo sekinî. Ehmed Begê pane cilê xwe yê begîtiyê ji ber xwe kir, destê cil ber xwe kiye, qatê cil kiye, qerewata xwe girê da. Bêje tu wextê ji hespî payar bî, pîrê navê xwe yê xanî pîrê ye, mêrê wê miriye, keç û kur, keçik ya wê heye. Bîjî Gulîzara keça pîrê. Wextê pîrê ho berê xwe dagê, destê xwe li derî da, derî cê re vekir, çavê wî li vî lawî ket, ne dilgê ne sad dila dilê ke. Got ey Xweda bila te ev kur bida min xwezî ev kurê min biya. Ehmed Paşa got selam da pîr, got wey elêkume selam ser çavê min ey kurê min. Kerem ke fermo were banî. Wela ew ji rûnêj di berê xwe de ji oda dî derigê ve bê dî çîçega ele Gulîzara keça pîrê der ke ew çane Gulîzar ji wey hûriyek ji va hûriyê cenetê ji ber û hat ke got ey birayê min tu xêr hatî ser çavê min tu birayê min ê dêbavî tu ezîzê ber dilê min î te ça wela mirç û xwe avêtin hevdu hevdu xwişk û biratî qebûl kirin. Pîrê got, Ey lawê delal, got belê, got tu nabî kurê min ev çi, got ey dayê wextê tu min bikî kurê xwe, got ez li dinê digerim. Min dayikê wey te şefqetlî hebe, xwişkekê wey vê şefqetlî hebe, bibe xwişka min tu vê dade. Bire nifûsê rabî kire kurê xwe, Ehmedê kurê pîrê. Bîje heftîgê di duwa siya ço, Ehmed got xwişka min Gulîzar, got belê birayê Ehmed. Guhulî naqede te hema ez û tu xwe berdê malê de û dayê bişixulit. Got bira me dayê rêkîne cem patîşa bila gavaniya mehelê bidin me ez û tu em ê biçin ber garanê. Got bila bira. Ewî ji xwişka xwe hatin herêkên milê dayika xwe rûniştin û dayika xwe maçî destên wê maçî kir got ey yadê got bije hey kurê min û qîza min. Got wellahî dilê me gelek te heve tu di westî. Me divê tu biçî nik xelq Melîkşahê bajarê Gulexşayê gavaniya mehelê bide me em ji xwe re biçî be gavanê gavaniyê xizmete îşekê bikî em pişkê barê te ji sivikî. Got kurê min Xwedê ne bariyê mil te tê ne bariyê mil xwişka te tê. Ez ji pîrê ji xwe fihêtim ji xwe şerm im e esîl im civat im malbat im keça eşîran im. Keça malbatan im, keça heyan im, ne veke da pîra xwe ez bî mêr û mal im. Lê belê min jinê ji xwe fihêtim, min navê xelga zinda ji min bike dengê xwe şerma xwe dikim e. Êh! Wele pîrê qanekê pîrê ji çûnû xelq Milîşahê bajarê Gulexşahê rabî gavaniya mehelê dagê. Eva ji di sê roja çûn ber gavaniyê pane havîne germe dewarê xwe birin ser çemî çemekî wey vî çemê Sinê ye. Got birin ser çemî dewarê xwe av dan dewarê wa li binê wa belka mexel hatin ew xwişka xwe ji çûne ketin avê de ji avê derketin nêv vê qûmê de Evî kurê Hecî Qûm Hûlî lêy da berê xwe da xatemikê zêr xweş nêv qûmê fişt û avêt to xiç û to tilya wî de. Evî Hecî berê xwe da ev xatema he ser nivîsiya xatema mîrê ejinan e. Di vî de di hepîne wextê rast û çep ba ditin di irfîtkê cina xwe jî ya digot ey patîşah em ji te re dinê xira bikî an ava bikî got ne dinê xira bikî ne ava kî daxwaza min ev e ez çi emrî li hewe bike çi ji hewe bikim ji hewe bixwazê wê ji min re çêkin û ava kî got emrê te ne ey mîrê min êh got xwişka xwe xwişka min tu zanî çi ye got ev e xwedê da me. Em ê hî zû dewara bî çêkê bila fêhita me bibe carek. Bila dayê ji em ê qaneh bikîn. Ewa jî hî zû birê dewara da malê û çêla hate ser malê de hûrînê çêle gaçan. Hey hewar ka gavan ka gave eve nîr bû dewar hatin ser malê. Ehmed û Gulîzara xwe xwe jî ve tê destê hevdû girtîne, ji xwe re ketîne galgal û wê dikenin û wê tê tê dayika wa got hey kurê min, hey keça min ew e çi kir, hede qelbe şerma xwe ketî, el ber fihêta xwe ketî, çima heke got ho dê çi nîne, çi nîne dê derbas bitin. Ew jî hatin rûniştin. Pîrê gelek kete ber xema fihêta xwe çûne bajarî hakimê bajêr xelq Melîşahê bajarê Gulexşahê. Got ey hakimê delal ez hîvî dikim wellahî min xeta gikê elî borînê ji te dixwazim. Zarûgê min kir xizmetê nehat nekarî xizmetê bike. Tu qusûra dapîrê efû kir got dapîr got tiştek nebûye tiştek nebûye mişteriyê gavaniyê zehf in. Ehmedê me çi kir? Hîvarê berê xwe da deştê holî 2000 metre, holî 2000 metre, holî 2000 metre, holî 2000 ke. Li mejiyê xwe de kêlometrênê wê hemî ti kirin. Gote de xatema xwe rast û çep ba da. Go ez siharê rabi ev qis metrê min pîvayî li mejiyê xwe de. Tu Vîlagê tî de çêkî, pazaj tî de bi, cihê zêringî ra, cihê qesaba, cihê hedada, dikana, pazaca, hemî tişt tî de bêne çirîtin û firotin û xwarina erzan bidî feqîr û jara arîkariyê bikîn, ew însanê feqîr bi xwarinê belaş bidînê, ew însanê guneh bi para biditê, ew însanê feqîr û jar bi cilga belaş bidinê. Xizmetçî îhtiyacê wan xizmetê hebe bigirin îş û bila bikevin xizmetê de. Dibêje ev irfîtkê cina got ey mîrê min got belê got di car dî serê te wê pî vê xatemê bikeve de belayê de. Lê wela serê te gele bî îşê tê gelê ser îşê ji te re çi lê izna Xwedê tê ji bêhn fira be tê bêhna xwe lî firakî tê derbas bikî Tê gihê hedefa xwe soniya wê tê amaca xwe ji bistînê. Ev yê heji pal da siharê rabî subhanallah ji barê kirin ev pîlaca gotî eyni miqamê wî hatiye kirin. Wextê bajê radibe hey wiha vê xaniyê he hingî çavê we dibînin xanî ye. Hemî sûk û miqam in, hemî pazac in, liqunte ne, qesabxane ne, market in, cihê zêringiran e, cihê ticaran e. Tiştê wê ewqa belaş in, ewqa tiştên wê belaş in. Ez ji birê xwe re bî ji feqîr û jara yek cara birê xwe da ser vê pazacê û ser vê malê. Ev ya kê ye ne ya kê ye. Vêca xelk Melîşahê bajarê Gulexşayê cab ça jêr e. Go mala te xira nebîyo. Go welleh êkê pîlacga li vê de her çêkî xavegê go hemiya kî de kî go bajar hemiyê biçe tî de. Go here xwarina we ya wî taze û liqunte û belaş û pira di xelkê. Qedrê xelkê digiret. Yardima xelkê dike yek carê ev xelkê he bajarê he qulipî ser ticareta wî qulipî ser jiyana wî berê xwe dane heyîna wî. Ê xelk Melîşahê bajarê Gulaxşayê çikê wezîr û etabirê xwe ve xwe lêy da got em ê biçînin xweyê vê avayî xweyê vê ticaretê xweyê vê santaniyê te kî ye? Dibîje wela hat got ev kî ye? Got wela Ehmedê kurê pîrê ye. Ehmedê pîrê kurê kurê pîrê çikê li miqamê xwe de di yazîxana xwe de rûniştiye xizmetçiyê wî hene dergevanên wî got ey Ehmed Paşa got belê got wela ve xelk Melîşahê bajarê Gulexşayê wezîr û etabirê xwe ve hatine ziyareta te. Got bila fermo kerem ke werin banî. Vêca wextê ço Rabî ji cihê edebê de be xelk Melîşahê bajarê Gulexşayê Rabî hurmet da gi emrê rûniştinê da gi. Wextê çavê xelk Melîşahê bajarê Gulexşayê li bejn û bala Ehmed Beg lawê pîrê ket. Got ey Xweda ev lawê holî Xwedê taze dayê ser dinê. Ji xêra Xwedê re ev lawê he li keça min Dilfiroz bihata pîş minê bida gi minê bikiya zavayê xwe ev xortê he. Kete sibhet û galgala pana patîşahan e kurê Mîro Began e. Axaftina wextê dikit weqe axaftinê wî dikeve serê me xelk Melîşahê bajarê Gulexan. Xelk Melîşahê bajarê Gulexçayê hema mirîkar e rex civata vî de rûnit û guhê xwe bide gotin û galgalê wî ye. Hingî axaftina paştir e pitir li xelk Melîşah xweştir dibit, sibheta wî lê xweştir dibit. Dibêje îvarî perê rojê xwe ku to ser de biçe ser merxebê de biçe. Got saet çend e? Got wellahî padîşahê min ve merxeb hat. Got hey wa ew sihar bî eve me nezanî çawa roja me derbas bî. Xatirê xwe xwest hate mala xwe. Pane bî deng û li dinyayê ket. Keça xelk Melîşahê bajarê Golexşayê çikê Dilfirûzê cihab ça Dilfirûzê ke got mala bavê te xerab bîyê. Got te xwerda xwe berda di malê de got de derkeve dinyayê ji xwe re dinyayê bibîne. Dibêje Ehmedê kurê pîrê heye, dibêje patîşah e. Got here tu lawîniya wî bibîne da tu ji xwe re mêra bibînî. Dilfiroza keça xelk Melîşahê bajarê Gulexşayê çi kir? Rabî sindoqa xwe vekir, eyna xwe derêxist, kil û kildanê xwe derêxist, biska xwe çêkir, berçema xwe ba da. Lewendiyê xwe girêda, berî giharê berî bingeha berda û xemla xwe girêda bi bûkanî. Çavê xwe kilê sibhanî, dibêje wextê rêke hevalê wê kete rahinda wê, xirînê mirînê kete berî bingehan berî binguhê wê û bejn û bala wê. Xwe hêjanda hate kete vê sûka he bo sûkê ve çaw ha dibêje hate deriyê yazîxana kurê pîrê Ehmedê kurê pîrê de. Wana çawa nobeçiya dî Dilfiroz nas kir, got Ehmed Axa, got belê. Ehmed Paşa, got ha, got la ve Dilfiroza keça xelk Melîşahê bajarê û ev xirînê mirînê he ketiye wê û ve hat seradana, got rê bidinê bila bê elet bijê wextê rê dagê. Sedeqa û sibhanallah ji barê keremê re wextê hat wana ew ji kurê pat ew ji patîşah e kurê patîşahan e ew ji keça xelk Melîşahê bajarê Gulexşayê edeb û rêz û terbiyeta însanî û mirovatî Eşîrî û civatî û edebiyatê dizane wextê çay got selam. Ehmed Paşa got eleykumeselam. Wa keça xelk Melîşahê bajarê Gulexşayê tu ser çavê min hatî. Wela destê xwe da gê û cihê rûniştinê da gê rûnişt qarşê hevdo de awir dan hevdo dibîji pane seharî îvar ser de hat. Dilê Dilfirûzê jî xilas nebî mihib û dîtin û gotina wî hingî axaftina xweştir bî li Dilfirûzê xweş da dibîje rojê perê xwe kut da. Wextê rabî xatirê xwe xwest Dilfirûzê got ya Ehmed Paşa got belê got mala te ço kurê mîratê eve çendî çend sal e tu li va da çima min tu nedîtî were min ji babê min bixwaze. Wele dibîje Ehmed Paşa ji zivirî hate mala xwe digote yadê go bi yadê go welehî daxwazek ya min a te heyî. Ê go daxwaza te çi ye go xwişka xwe Gulîzarê go Gulîzar go ha welê bira go welehî hal û meselê Dilfirûzê ev. Ê go bila bira em ê ji yadê re bibîjin û em ê herî xazgîniyê Dilfirûzê. Bîji va ji xemla xwe girêda haziliga xwe kirin û qesta xelk Melîşahê bajarê Gulexşayê kirin. Pa nedê bîji ev însanên mezinê ji berê esîlzade. Kursiyê keça we hebî heçiyê biçe rûnişta ser wî kursiyî xelkê dizanî ew di xazgîniyê xwe yê kursî ne. Bîje evê hejê ço pîrê rûnişt ser vî kursiyê he selam kir ewil li ser patîşa silama vî da destê xwe da singê xwe ji pîrê re xwe tewand û cihê edebe de hema pîrê ço ser kursiyê rûnişt Ehmed Paşa di kêlega paşê de dige xweşka wî di kêlega wî de rûnişt. Pîrê got te ya xelk Melîkşahê bajarê Gulaxşahê got belê. Got ez daxwazgê vî xazgîniya vî xweyê vî kursî me. Da xwe rabîze got ey pîrê tu ser çavê min û babê min hatî. Emir ke emrê te çi ye dibîje emrê Xwedê û pêxembera qîza wî xwest dilfiroz xwest û ez bîje birê hema welî hema rojên hindi de pêkhatina wekîle de bîje 14 roj û 14 şêva dihol û zirne jê re şahiyane kirin bika xwe bir kete xeyf û xilêta xwe kete şahiya xwe ketin xweşî û jiyana xwe de ey birayên hêja. Dibîje rojekê patîşah gote he Ehmed Begê got belê Got ez gelê hişte dikê gelê keyfa min ji te tê. Zilamekî yê me, eskerekî yê me heye, ez ê bikin nobetçiyê dergevanê deriyê te. Got wellahî tu ya min bikî tu ti eskera nadî min, eskerê min bi xwe heye. Pane xezûrê wî jî ji qencî re dike hingî hiş zavayê xwe dike, rabî zilamekî yê xwe eskerê kir nobetçiyê deriyê wî. Eviyê hejê gustîrga xwe rast û çep bada fekê hema zêra xwe jî avêt. Zêra wê çêdike. Gustîrga wî jî çerxa zêran e. Xatema mîrê ejnan e. Bîjê wextê gustîrê ji tilya xwe kir danî wê de evî pa li da hêduga nobeçî hat ev eskerê heyê nobeçiyê wî hat rast û çep Ev gustîrgeha bada go dif irfîtkê cina xwe jî ava di go em ji te re çi bikê dinê xira bikê ana go ne dinê xira bikê. Min vê santanetê ve Ehmed Paşa û dayika xwe xwîşka xwe netî de min dane di behra reş de. Dibîjî danî wê de go welahî Gulîza Dilfiroz rabit Yê zane dikil destê min de bi yê miş mistînitin. Hema avête gewriya xwe. Bîjî gewriyê re ma asê ne mir ne ma sax. Ma wî halî de. Wextekê rabî ser xwe Ehmed Paşa rabî hey vah ne xatem e, ne mal e, ne avayî e, ne xanî e, ne cih û war e. Xaniyê kevin de ew xwişk û dayika xwe mayî ye. Dilfiroza keça Xelk Melîkşahê bajarê Gulexşayê dibêje ew ji wextî de rabî berê xwe dagê hey wal çi behrê de ye. Got Xwedê ev ji nobeçî qewimiye. Ço hingî li nobeçî gera li wê de ne miriye ne saxe lî digere xatemê bibîn û xatemê nabîne. Em ê wê bihêlî wê de em ê bêne ser Ehmed Begê kurê Xalid Begê mîrê Heraşa. Cab çoş xelq Melîşahê bajarê Gulexşarê got, Got Xwedê hal û meselê zavayê te ev e. Xelq Melîşah cabe da zavayê xwe hatê got, Got kuro mala te çû ma te ev çi tê serê te, ev çi hatiye serê te? Got Xwedê padîşahê min çi hatiye serê min te aniye serê min. Nobetçiyê te dayî min wî xiyanet li min kiriye. Xiyanet çi ye? Nû got mesela xatema mîrê ejna xatema xwe jê re mesele gotiye. Ê! Pane Ehmed Begê gelek kul û derd û kederê wî hene, mexdûr e, dilsoj e, qehr e, dibîje dest avête şîrê xwe yê rûşkanî li ber xwe kir, şîra xincerê Salih Begê li ber xwe kir, kete dinyayek çi wa çiya de diyere. Bêje ço ber qona çiyayê, qona çiyayê kaniyekî ya avê, sîpêlê avê xwe jî divedin, ew jî li binê kaniyê rûte. Sipîndareke dareke pir mezin e. Wey gûza guzikûrgê ye. Sê çiqil hene. Sîmerxê hêlîna xwe li ser çêkiye. Ew ji ser kaniya avê rûniştiye birê xwe dagê hûtekê mara ti qarşiyê wî de ji wê tehtê ji kunekê derket û hat. Xwe kêşa va ferqkên sîmerxê. Wextê xwe kêşa gi qarînî û kalînî kete va ferqka. Sîmerxê û zilamê xwe ve her yekê beraş beraş yekî di binçengê xwe ve ser de têt û qîjîn ya çengê wa tê sed zivire şiya wa ve ew zilam neyarê wan e. Evî çi kire dest avê şîrê rojkanî ji kalanî der anî ke xist ber vî malê qirp û qirp û qirp qirp da be filqa kuşt. Bîje serê wî re qedera disê çav metregê jî kê û binê re jê kê goştê dî hemî kê filq û avêt hêlîna va sîmerxa de. Got ferqa bakê yadê got çavê xwe kore nekin. Werin Xwedê nasîb da me û Xwedê em xilas kirî vî xort û gêncê he em xilas kirîne. Wextê hatin dadgeh sîmerxê jor de danî ser hêlînê şêlînê hêdûga danî ber Ehmed Begê. Got ey lawê delal xêr e derdê te çi ye tu gelek xemgîn î ez çi arîkariya te bikim. Got ey sîmerxa delal got ve çend sal e tu xewn û xiyala zaroka li ber çavê xwe dibînî çi qet bi kul û keder û dikeve ser dilê. Got eve sala heftê ye. Got ev heywan têt zarokê min dixwet got bê hizir ki tûy lê mala Xwedê ava te ez ji vê belayê xilas kirim ev marê hete kuşt zarokê min xilas kî. Kerem ke emir tê emir ke emrê te çi ye ez li ber emrê te me. Got wellahî belagî hatiye serê min. Ez nizane ev belaha ez ê çawa jî xilas bibim ez ê kengê jî. Serde jiyana xwe, evîna xwe, hevjîna xwe bim. Ê Sîmerxê çi kir? Di pirtkê xwe ji xwe kir got wextê tu mihtac bî, tu va pirtkê min pêk ve bîne weyî qitîskên pelên agirî pêt û guriyê jî wered. Ez ê li kî erdê Xwedê be ez ê li ber emrê te hazir bim. Ev însanê heje hate mala xwe derdê kul û keder. Hizrê xwe kir, jiyana xwe çawa derbas kir, kete çi xewn û çi xiyalê de, çi di xemgîniyê de. Rabî perê heyê sîmerxê pêk ve anî, xwe da çiyage bilind. Hatiye sîmerxê li ber emrê wî hazir bî. Got, Ey Ehmed Paşa, bîje emir ke emrê te çi ye? Got, Wellahî daxwazek ya min ji te heye. Got, Belê. Got, Ez dixwaze tu bakê teyr û tiyarên dinê. Ev heywanên nêçîrvan ilo reşke teyrê bazî ye. Evên her teyrên girê herê dijwar û nêçîrvan li der û dinyayê digerit. Pirsiyarê ji wa bike qesrekê wiha ye rengê wê ev e, li behra del, li beriya del, Deşta de li çiya de li kû dê rewşa wa nedîtiye li kû dê belgî bikare ser ve bibîne em bigihîne. Evê ji dengê xwe li teyr û tiyara kir û teyrê bazî li reşkî kir got bi teyrê bazî got qij hate li danî be. Vana teyreke nêçîrvan e. Nêçîrvanê teyr û tiyaran e. Gulawê Delal got belê got teyreke qesreke li vî rengê xanîge li vî rengê wiha ye wiha ye. Te nedîtiye keser û kul û derd xwe lil anî. Got wila ew tişta tu dibîjî qesrê tu dibîjî got ji beriya di heyva siya Got kevokê ji van rafik kevok danî ser bînderê got min ji serê çiyayê heyê bilind got min çengê xwe kire kûv û min danî dada teyra. Got min dada geta kevokê ferxîn got kete nêv çengê min re û ji nêv çengê min felitî. He min got ez teyrê bazî me wextê ez teyra bigirim teyro tiyara bigir ji nêv lapê min biverte eysê min vebî got ewê neqil firl xwe da got ketim ser pişta wê. Got min li çiya de deşt û zûzana berû beristana de şeqand û em ketî di behrê de. Got me behra hişîn û spî xilas kir em ketî behra reş. Got min hindî ew xaniyê heyê tu dibîjî kete bedena me. Got vê teyrgêjik hate rasta xanî de ki got virr xwe di pencereyê re avêt mal ve. Got ev pîrega tu dibîjî wellahî li odê de yî. Got pîregê hêdûga derê pencerê vekir. Got ey teyrê delal, hîvîgê amişte he hîvîgê ricagê bi xwedayî. Tu vê heywanê rêke bila ji min re bimînet, ez ê sebra xwe bînim. Heger tu bikarî qazdetiyê ji ji min re bigê xwe bigihîne Ehmedê kurê Ehmed Paşa kurê Pîrê. Bila li han û hewara min bêtin. Got wellahî vê pîrega hejê got xwarinekî welî xweş û têrgûş min re çêkir. Min du roja siya xwarin xwar û vexwar û min firda ez hatim. Ê got vêca tu zanî me bibê de got wellahî em zanî lê divê min têr xwarin û vexwarin xwarî bid. Bêje Ehmed Paşa çi kir? Xwarineke welê goşt û matî anî sîmerxê re wa ji xwarin û eviyê hejê xwarin da vî teyrê bazî gelek xwar û dêhna wa bi du roja siya da. Ev li ser pişta sîmerxê sar bî destê xwe li pencê sîmerê girt, sîmerxê girt û evî teyrê bazî çengê xwe kût kir û bilind kir û qij kir û şeqand. Behra hişîn û spî xilas kir kete behra reş. Wextê berê xwe da pîj ve gola wihanî xanî. Pîlaca xwe dît bije qij danî di balkonê de. Wextê dîtin hezar wextê Dilfirûzê berê xwe da ge Ehmed ser pişta Sîmerxê peyar bî. Kalînî ge nalînî kir mala min xirane ba hêstirên çavên reş û belek rijand weke cûbara hêstir xweş çavê wê tavîjit. Xwe derî vekir û hate xwe avêt Ehmed û difna xwe kir de niv. Qirga Ehmed re û maç û kirên xwe avêtin hevdu. Hey hewar Xwedê, çiş hevdu xerîb bîne, çiş hevdu evîn bîne. Got kanê ew got wela Saybav li wê de miriye ne sax e. Ehmed Paşa hat berê xwe dagê pehînik holî li singa wî da dibîje xatemê xwe viroj singê wî de avêt. Wextê de gewr qirka wî de avêt wî dest avêtê xatem kire tiliya xwe ew vê dê ve girê da got lawê delal got ez ê paşê hesaba ji te bixwazim. Sîmerxa xwe ve rûniştin em birê xwe re bîjin dûr dikin dirêj nakin serê hazir dirin guhdêra giş nakin. Evî birayê heje çi kiriye yîvarî pal daye xwarinekî xweş da Goşt û xwarin çêkiye dasî merxê vî teyrê bazî wa xatirê xwe xwestiye. Eva pal da xatima xwe rastoçe ba da got ey Ehmed Paşa ez ji te re dinê xirab bikim av bike. Got ne dinê xirab bike ne ava bike min dane di cihê wê de. Bêje wextê danî di cihê wê de. Ê siharê rabî xelk Melîşahê bajarê Gulexşayê berê xwe da gi Subhanallah ji barê keremê dîsa qesra zavayê wî mikelime li erdê xwe de li cihê xwe de. Xelk Melîşahê bajarê Gulexşayê hate ni zavayê xwe got vê he zilamê te here xwe xwe zilamê xwe ciza bike. Em ê vêca bêne ser Ehmed Paşa çi kiriye? Ehmed Paşa hêkê dibîjitê qesab, kurê eşîr û civat û malbatan e. Xortêkê gele mêrxas e, gele jîhat ye. Gelekî xurt e, gelekî xweşlaw e jik. Sibahîgê berê xwe dagê hate yazîxana wî. Gelê keyfa Ehmed Paşa ci re got, Xortê dela navê te çi ye? Got, Navê min Qesab e. Got, Qesab tu ser çava hatî şola te çi ye, rengê te çi ye, nav û dengê xwe got, Me qusûrê efû kê Xwedê min navê babê Qesab wê ji bîr kirî. Ez navê babê wî ji bîjim. Vê cawekê got, Were min xwişkek heye ez ê xwişka xwe bidim te. Lê tê bibî sedaqet û çiyê min. Got ser çavê xwe. Bakire Gulîzara xwişka xwe an digot ey Gulîzar! Got belê birayê min ê hêja. Got ev zilamê he navî û qesab e kurê qencan e, kurê civat û malbat û eşîran e. Min divê wextê zewaca te ji wa hatî min divê ez te bidim şû keyfa min ji gele ji vî xortê here tê tê. Got ey birayê Ehmed Paşa! Emir ke emrî yê te, gotin gotina min nînin. Emrê te çi heye, ez di ber emrê te de. Dibêje xwişka xwe lî mehr kir, jê re dawet û dihol û zirna hev roj û hev şêva dihol û zirna ji xwişka xwe re danî. Qesab kir nobeçiyê deriyê xwe ya qomutanekî yê eskerî muhavezeciyê xwe yê û mal ewa xwe îmkanatê xwe. Ordugê eskerî ê xiste destê wî de. Em ê ji wê de bêr em ê biçîne ser Ferdegitî Ehmed Paşa çi kiriye? Wê li Maltê zavê navê zavê bîrayê wî ye mezin qomutanekî eskerî ye. Bîrayê wî hat navê wî Ebûzêd e qomutanê esrî ye got wellahî ev xatema dibîjit lazim e zavayê min bide min. Ew jî hate malê got zavayê xwe ka wê xatemê bide me got welas nadime te. Ew bîrayê xwe ji hevdu ters çûn dibîje vî ma nexabîje neanî ber çavê xwe, neanî bîra xwe, dest avête xatem ji destê xwe kir danî wê dê ser masî ço destê xwe şût. Çira bîrayê wî ev xatim neket li got bira got xatem ya min e. Ne ya te ye, e nade te. Got hege to mêrgê başî were şima bistîne. Hev du bîminet kirin û çûn. Ebûzêdê birê Dilfirûzê ji qedera sed esker gel xwe rakiriye zanî Ehmed Paşa wê ê te pêşiya wî. Bîje ço ser hidûda dewriyê digere Ehmed Paşa çi kir hespê rexşê beleş tewlê der anî. Got tê qesab got belê got mal êmanetê te got êmanetê Xuda ye. Qet mereqa te nebîte. Ehmed Paşa ço Bîji wextê tişta Xwedê xira nekê Xwedê xira naket, Xwedê tişta çê ji kê taze law ji çê dike, wextê xira ji bike taze ji xira dike. Dibîji rêyê de wextê eskerê bira Ebûzêdê birê Dilfirûzê ji dewriyê zivirî hat Ehmed Paşa bûrî evê dûnî paşde zê Ehmed Paşa kete evê berûyê de şeqan kete ber qûna çiyagê ber qûna çiyadê gelîgê ketê Kete vî geliyê he. Birê xwe da siwarekê wê jî ve tê siwarekê ha di bûrî. Dêweke wey wey çiyage. Keça çîçega keça mîrê ejna xurtî revandiye Daniel pişt xwe sar ke çol ber çiyayî ber tehtê sekinî. Destê xwe da çiya derîgê ketê vebî. Ev ketka he bir danî di mala xwe de derî qirp û girt. Ehmed Paşa ço malê xwe dê be birê xwe ditê. Hingî derazegî ji li ti dera naxwehî vî derî vekit. Evî ji şîrê rojkanî ji ber xwe der anî ê xiste vê tehtê birî birî şîrê wî ço mal de kung kir. Wextê kung kir çîçega keça mîrê ejnan birê xwe dagê deriyê pîşiyê kung bî. Hate hêdûga derî jê re vekir got ey Lawê delal te xêr e te çi ye Xwedê ji te standiye. Got evê he dêvê herê dijwar e got babê min mîrê ejnan e ji got babê min jî neşê zora vî bibitin. Xwelî te de bûye tu hatiye got mereqê neke ez kilê çavê te me. Ez ê te xilas bikim. Wextê welî got gelek keyfa çîçegê ji hatê. Evî dest avê şîrê xwe te te çîçegê got bise got evê he pî şîrê te namire. Illeh pî şîrê wî bimire. Wela dest avê şîrê wî ji kalan dar anî dibîje Xwedê çi quwet dagê. Wî ev şîrê he jor del stoyê wî da zip û serê wî jî kir. Cît ke evî rabî ser xwe wê şêvê mawê dê siharê pazodana. Evî çîçega keça mîrê ejna li pişt xwe siwar kir û hat. Vêca em ê bêne xale Ebûzêdê birê Seyranê Dilfirûzê çi kiriye? Ev xatema hel emrê wî de mitahîd nebîye, mutih nebîye. Hate gote Dilfirûzê got hinde mêrê te û mêrê xwe xatema xwe te dike û taze wilo ne tire ha ve xatema heve. Got bîre wila xatem teslîmî Xwîşka xwe kir, xwîşka wî taze xwe de got, Ya Rebê min, ev e xatem hat, tu bidî xatirê Xwedê Ehmed Paşa ji saxî silametî vegere. Bîci roj hate perê nîr û birê xwe da derbê keveja milê rê dûrbîn be çavê xwe ediland. Birê xwe da Ehmed Paşa rexşê belek siwara qîzekê ve qîzekê va hûriyê cenetê li pişt sar e. Got were tu ser çavê min û babê min bê. Got evîna te çiqe ew evîna te ji bi te anî ez ji evîna te me. Em ê xwişk û birayî ez û ew ê xwişk û biratî em ê şirîkatî em ê hev re derbas bikîn. Bîjê vê evê rabî ser çi xwe dengê xwe li xidam û xizmetçiya kî xwarin û xizmetçiya kirin firavîna xwe hazir kî Ehmed Paşa anî. Selam Dilfiroz got Elêkum eselam ser çavê min ço li ber hespê rexşê belek sekinî destê çîçegê girt got were xwîşka min tu ser çavê min hatî. Got hema te Ehmed Paşa aniye ez û tu şirîkê hevî heta ebedî ye. Gelê keyfa vê qîzgê ji hatîgê. Got Ehmed Paşa got belê got mereqê neke xatem ji ve hatiye. Ewê dest avête xatemê Ehmed Paşa kire destê xwe keça Mîrê ejna mirç û xatem maç kiriye got ev xatema he got wextê babê min winda kî got ev xatema he yê bi belagê gela mezin lê bi bitê nesîb bike welî ji keça min re wê bêtin yê ke însanê ke gelê esîl û malbat û civat kurê esîla got yê jiyana xwe pîkêtin. Mirt û mirç û ew. Xate maçî kirin. Ew dilfiroz çane serê hevdu, serê hevdu maçî kirin, milê hevdu girtin. Wê qazik û qumrana xwe hêjandin heta çûn malê de odê de rûniştin. Dibîje xizmetçiya çi kir, rabî ser xwe misk û ember û gulav û gulçîçek hemî reşandin, xwarin hazir kirin û mela rûniştin ser xwarinê û xwarin daxit kirin. Dibîje vê neqlê heft roj û heft şêva çîçeka keça Mîrê Ejna re ji dawet kir. Ehmed Paşa çi kir, rabî bakire xezûrê xwe got, Ey xezûrê min! Got, Tu min nas nakîn, ho ji ez kî me, kurê kê me? Min divê vê ca nûka ex xwe li te bide naskirin. Ehmed Paşa rabî çi kir? Tac û necmê sirmê zêr li nêv milê xwe kir. Xwe paşatî pîça got, Ez Ehmed Paşa kurê Xalid Begê Mîrê Hereşa me. Bela gihatiye serê min, vêca bela min a hêdî hêdî xilas dibit. Zeman wê hatî min divê e qesta bavê xwe bikê gelonî çi hatiye serê bavê min, bayê min çi xweşiyê de, çi jiyanê de, çi li heyînê de. Izna te hebe vêca ez ê qesta welatê xwe bikim û biçime memleketê xwe, memleketê min mihtacî min e, mihtacî jiyana min e. Got kurê min emir ke emir yê te kengê bi tu li kî welatî de bî tu kurê kê min î mala ya min û ev de ji mala te ew de ji mala te ye. Ez ji bavê te me bavê te ji xwe bavê te ye. Dibîjî îvarê wî ji xatema xwe rast û çep. Bada got mîrê min ez çi bikim ji te re dinê xirab ke de gol ni Xalid Begê mîrê Hereşa. Bajarê Hereşa, memleketê Hereşa, kêlega vê ya xilasiyê de boşlixek mezin tê de. Tu vê bîna min dane vê dê, vê santenata min li wê dê dane. Bîje seharê rabî ser xwe, rabî eyne ew santenet û ew menzera wî li wê dê danî. Sedeqa Subhanallah ji barê keremê re got wextê miletê wê dê rabî berê xwe de gê ev pîlaca hewa li wê dê ev Dikana heye li wê de, ev pazajên heye li wê de, ev xweşî û jiyana hel de. Hemî kesê berê xwe da û va dikana û va pazaca we dikir. Ehmed Paşa çi kir? Ordûgî ji xwe re ordûgî ava kir, hazirliga xwe kir. Elçiyên xwe êxist nêv de got ka jê lî bigere bavê min çi hal de, çi hatiye serê bavê min. Elçiyê wî got Wellahî piştî te got kurê wezîrê wî lî xayîn bîye, lî dewrim kirîne, kurê wezîr bîye paşa çirûniştiye ser qaltoxê, jina wî standiye, jina wî li xwe mehr kiriye. Wella xwelîser û bextiyar bîye, wî li wa kolana derheca vê de de cana ew xwarinmana ji be feqîr û me ewa bimîne ji be îçtî mîştiya ji be eskerî bimîne wê dixwetin. Ev yê he ji zelamê xwe rêkê ev bavê xwe anî heywa mala min xira nebe bavê wî Xalid Begê Mîrê Hereşa bî xwê tac û necmê sirmê zêr bî yê belengaz bî riha wî metregê dirîj bî evdal bînî bîjê ber anî taze kurkanî serê wî hilû kir û rihê wî çêkir qatê cil vekir. Qerevatê cê re girê da. Got da xwe, got dayê got belê, got ev bavê min e. Ez kurê te me. Û vêca ez dixwazim ji te û keça xwişka xwe re bîje. Got xwişka min, got belê, got ev bavê min e. Min divê ev bibe bavê te jî ya dê bibe şirîkê bavû jî. Ewî ji rabî ser xwe ya dê li bavê xwe mehr kir. Jê re cihê wa xweş kir. Evê qîza hat gotê bavo wextê gotê bavo sed bavatî li devê wê difirî weke lequmê. Evê şirîkatî gê welî xweş ji Xalid Begê re çêkir. Ê dibîje orduya wî hazir kiye qomutanê wî eskerî hatiye înqilabê ser bike. Patîşahê wî çi kirin? Wezîr û etabirê xwe ve heyeta xwe de roja toplantiya meclisa wan e, kete li meclisê de evî dest cih de dest danî zarfê bi 24 saeta de dest danî ser ordû eskerî wî hilweşa deriyê meclisa wî de. Wezîr û etabir û qazî melî miftiyê wî, ekîba wî, diktator û faşîst û zalimên wî hemî girtin destê û qeyd û zincîr kirin, anîn. Êh got kacê ewê jingê bîne. Jinik anî got xwîşka min got belê. Got vê emê aniye de ev bela aniye serê min û bavê min. Ev aniye te. Tu cizayê wê bibire. Bêje ewên diktator kurê wezîr û etabir û wî xulam û xizmetçiya we ew însanên zengîn, ew qumtanên zalim, ew însanê hikimdar, welî xedar ser serê wî miletî. Ew hemî kom kirin, qeyd û zincîr kirin, li wê dê rîz kirin. Go qesab, go belê. Go cizakirina va xema te ye. Go xwişkê, go belê, go cizakirina vê xema te ye. Dibîje evê pîrek hemî kom kirin li hezaran pîrega kom kirin. Go gelê xwişka gelê dayika hûn guhê xwe bidin min. Go evê pîrekê go xiyanete bîbextî gê li bavê min kiriye li birayê min kiriye. Xiyanet şirîkê xwe kiriye. Bila ji pîrega re bibe ders û tehlîm, bila bibite şîret û şîretkar. Ew pîrega bibe şirîkê êkê, bila xiyanetê lî nekitin. Bila şirîkê wê ji xiyanetê lî nekitin. Bila nebîje wela ez gênc im, wextê vê re zewcî got ez gênc im an ew pîr e, bila nezewce. Piştî wextê jê vê re hevjîn kir, bî hevjîn. Bila vê re hevjîniyê bike heta mirinê. Yê bîje ez vî re ne memnûn im, ne kêfxweş im, ne dilxweş im. Bila vê re nezewicin, sibehî xiyanetê ji bîbextiyê jî lî neketin. Dibîjî vê însana he çimkî bavê me qral bî, bavê me re zewicî, bavê me extiyar bî, ew xwe gênc bî. Xiyanetî li bavê me kir, xiyanetî li birê min kir. Got bînin cezayê dibîje mekîna qîma, mekîna qîme ya goştî anî avêtê kêkî re qîme. Got çi însanê pîrega xiyanetê bike bi rengê vê ge ez ê vî cezayî demê vê xelkê. Fermana we welî qanûn û yasayê çêkis jina re danî wê de ew bî hikimdarê yasa jina bîbextiyê xiyanetê bikitin. Ê qesab çi kir qesab anî. Got çi însanê xiyanetê bike, çi însanê zilmê bike, çi însanê bîbextiyê bike, çi însanê feqîr û jargê xiyanetkê malê wî ji bistine diktatoriyê ser serê wî bikitin. Got ez ê wî hemiya ferman bike. Got patîşah çi kir? Got qesab got belê. Got kul û qetil ev kelîme erebî ye. Got kul û qetil, got kul û qetil. Bîjî got virr serê hemiya tu zip û jî bikî. Got çi însanê xiyanetê bikit cezayê wî ev yasa xiyanetçiyan e. Zilama qesab wê bidet ya pîregê çîçek wê bidet. Hela Gulîzar min xelet kir. Gulîzar wê bidet. Hêja Ehmed Paşa çi kir ji cihê babê xwe de bî paşa, tac û necmê sirmê zêr da nêv milê xwe rûnise textê zêr. Hikimdarî kê dibîjin mih û gurî têy de jiyan kir, edalete welî xweş çêkir, hikimdarî ge welî xweş çêkir, welî bi hemî însana re hevjîn kir, mal û malbatên feqîra re, Gundî û cîrana re, belengaza re xweşî esîlekî welî edaleteke xweş anî û ji vê dê ez te re bîjim çêroka me xilas bî hate dawiyê. Rehmel dê bavê guhdara, Xwedê xêra hewa mezin kir, rehmel dê bavê hûn her sax û serkeftî bî.